ewliyayan şêrê Heyva ya ronak Eniya dibiriqe wekî cîhana belengaz Bila Qureyşî Mensûr Wellah Xizir ser pişta hespê bozê sivwarî Xizir biberte digerim Destê hemû belengazan bigire Kerbela dipirse dibêje derê cihê ewliyayan Şahê hezretî Husên Şahê mirxasan Şvepîran re bibe mêvan zû xewnak çilkasê di navra Neketine navgotnê Bila Qureyşî Mensûr bibe xwedî direwşa me te bibe ronahî Şahîmin riyatene ewliyayan dilim cihê finate Tu alî karê bin destanî navê te di dilê me